دکتۆر عەبدولحەکیم بەشار جیگرێ سەرۆکی هەفپەیمانیە نیشتیمانیە هێزن ئۆپۆزیسیۆن و شۆڕەشە سووریێ و ئەندامێ کومیتەیە دەستووریە سووریێ گوت و پەکەکە دکارە ڕۆژاوای کوردستانê û Rojhilatê Ferhat دووری شەرê ئەگەرکirî bixa. دکتۆر بەشار li ser rûpela xwe ya Facebookê derbarê pêşhateyên bilez yên nihal li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Ferhatê rû didin, dibêje her kes dizane rewşeke şer navbera pekekaya li ser lîsta Amerîkî û Ewropî ya terorê û Tirkiyê de heye û her kes baş dizane ku PYD beşek ji PKK û çekdarên YPG beşek ji sîstema leşkerî ya PKK ye. An giwateya daxuyaniyên Qesede û PYD tune ye. Madem ji aliyê Qendîlê ve têne birêve birin. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Dr. Abdulhakim Beşar her wiha dibêje eşkere û zelal ku turê keftineke siyasî navbera PYD û Qeseda û Amerîkayê de tunene. Berûva jî wê yekê ew berdewam weke alav beraberî pereyan dihatin kar anîn. Serokê Amerîka bi eşkere ew yek anî ziman. Dema got şervanên Kurdan bi me re şer kirine. Lê wan di beramber de komekpere û çek û teqemenî birine. û ev 30 salin ew şerê Tirkiyê dikin. Beşar serbar dike ku tenê yek pêngav ji bo rûnedana şer heye. Ew jî ew e ku PKK vekişana hemû serkirdeyên xwe yên siyasî û leşkerî ji Rojhilatê Ferhatê û Sûriyê ragihîne. Ew yek bi hemahengî li gel aliyên peywendîdar re û beşdarî li gel hêzên niştîmanî xwecehî, siyasî û leşkerî.